Mêvanê me Doktor İsmail Beşikçi Beşikçi wexta ku bibêjin ser siyaseta Kurd, ser dîroka Kurd em dikarin bêjin ku cî herî balkêş digire. Ev roj em ê li ser him salvegera referanduma serxwebûnê qise bikin, him jî li ser siyaseta dawî çi ye çinîne. Mamosta zor spas ez dixwazim yekser hema bipirsim. Eva salek derbas bû referanduma serxwebûnê hate çêkirin. Di nav vî salêhanê da tiştê ku derket an jî tevahî referanduma serxwebûnê bi giştî çawa dinirxînî? Geçen sene 25 Eylül 2017'de Salekberê di 25 Îlûnê a 2017 de li Başûrê Kurdistanê referandumek hat çêkirin. Ev referandum bi encamek serketî dawî bû. Ev gelek giring e û pir bi nirx e. Ji sedan notûsê dengê belê dan. Ji sedan 73 jî beşdarî referandumê bûn. Ev giring e. Rêz Beşikçi 16 cotmehê da li Kerkûkê rewşeka gelek nearam ji bo Kurdan rastî gelek rewşeka xirab derkete pêşî. Tu viya çawa dibînî? 16 Ekim Di 16 cotmehê da Kurd li Başûrê Kurdistanê rastî îxanetekê hatin. Deverên ku ji Kurdistanê hatin veqetîn mîna Kerkûkê, Şengal, Xaneqîn û Bedre, ev qadine car din ketin destê Iraqê, ketin destê hêzên dijminên Kurdan. Ev teramayek mezin e. Li gorî baweriya min herçi bibe bila bibe. Di 25 Îlûnê da encama ku derket holê zor giring e. Ev encam hîç gavekê îptal nabe. Ev gav dişên derxin pêş. Lê di 16 cotmehê de îxaneta ku rast hatîn ji bo Kurdistanê tarvmayiyek mezin e. 25 Îlûnê de Kurd li Kurdistanê xwedî derketin. Ji sedî notûsê dengê belê tê wataya xwedî derketinê. Gelo bo çi dewletên wek em bêjin Ewropîyê, İngilistanê Kurd pêşkeş kirin ji bo dewletên wek İranê, Iraqê û Sûrî û Tirkiye? tabii 1920'lerde Sala 1920 de di Rojhilata Navîn de statûyek hatibû damezrandin. Dema Komelaya Netewan statûyek danî lê ji bo Kurdan tiştek tune nebû. Di dinyayê de hevbendiyek dijî Kurdan heye. Sala 1945 de Yeketiya Netewên Kurtî hat damezrandin. Lê di van deman de em dibînin ku Kurdistan hatiye dabeşkirin. Komelaya Netewan ya navneteweyî gava hatî duristkirin, armanc ew bû ku aştiya navneteweyî durist bike. Helbet ev giring e, lê em dibînin ku di evê hewildanê de Kurdistan hat parçekirin, dabeşkirin û parvekirin. Ev dijî ruhê Komelaya Netewan ya navneteweyî ye. Li her derê dinyayê de em dibînin ku gorankariyên siyasî mezin çê dibin. Numuneya li seranserî Efrîka, mîtîngeriyên Efrîka yek bûn serbixwe. Lê li Kurdistanê hîç gorankariyek çê nebû. Statûya ku sala 1990 de hatî avakirin we xwe berdewam kir. Ev jî kêmasiya netewên yekbû ye. Wexta referanduma serxwebûnê nehatibû çêkirin baweriya te hebû ku gelo ew dewletên em bêjin wek Tirkiye, Iraq, İran û Sûriye beramberî referandumekiya serxwebûnê ew qas bertêk bidin an jî bi vî şêwazî derkevine pêş? kişi olarak ben şöyle düşünüyordum. Wek şexsek ez wesa difikirim. Netewên yekbûyî an jî hevgirtina dijî Kurdan dibe ku hinekê siz be û Kurd ji mafê xwe qazanc bikin. Kurd jî di nav malbata dewletên dinyayê de cih bigire. Wek şexsek ez wesa difikirim. Lê 25 Îlûnê yan jî 16 cotmehê me dît ku ittifaqa dijî Kurdan berdewam dike. Sala 1920 an jî Sykes-Picot ji bo Kurdan wek xwe berdewam dike. Pêwîst e ku em vêya pir baş bibînin
û hişê xwe vekin. Netewên yekbûyî, rêxistina hevkariya İslamî, saziyên navneteweyî vî alî de gelkê bên rexnekirin. Rêz Beşikçi mesela Kurd wexta ku derdikeve pêş navbera dewletan da zêdetî gotûbêj kirin. Yani Avrupa aliyekê da aliyê din da jî hin dewletên rojhilata navîn. Tu nêrîna rewşenbîrên rojava çawa dibînî? Yani yê Avrupa vî alî de çawa dibînî? 1920'lerde Kürtler ve Kürdistan Di sala 1920 da Kurd û Kurdistan hatin perçekirin, dabeşkirin û parvekirin. Eftê vê watayê ji bo ku Brîtanî, Fransî baş bijîn, rehet bijîn, dewlemend bin, di nav geşdariyê de bijîn, li ber vê jî Kurd ji bo rehetiya Brîtanya û Fransîyan hatiye qurbanî kirin. Rehetiya Türk, Ereb û Farisan jî Kurd û Kurdistan hatine qurbanî kirin. Li vê derê yê ku vê pêvajoyê rexne dike, di serî de rewşenbîrên Brîtanî ne, rewşenbîrên Fransî ne, rewşenbîrên Rojava, entelektualên wan gelek pêvajoya ku li ser Kurdistanê pêk hatî gereka rexne bikin. Piştî vana rewşenbîrên Ereb, Türk û Farisan jî çewsandina ku li ser Kurdan hatiye kirin, pêdiviya rexne bikin û dijî derkevin. Siyaseta Kurd ya dawî yani li gorî nêrînê te çi ye? Yani Kurd dikarin çi bikin? 7 Haziran Dema di heftê Hezîrana 2017 de biryara referandumê hatî girtin, piştî vê li Tirkiyê, li Îranê, li Iraqê û li Sûriyê bertek hat dayîn. Digotin dem dema referandumê nîne. Dê referandum ji bo Kurdan baş nebe. Bertek wisa danîn. Li gel wana dewletên yekbûyên Amerîka, Brîtanya, Fransa û Almanya berteng danîn. Lê tev Kurd li pêş referandumê bi dilniya sekînîn. Ev gelek giring bû. Di 25 Îlûnê de çêbûna referandumê zor giringiyek derxist holê. Wek şexs min digot dibe ku ev hewildana Kurdan û piştgiriya wan a referandumê hevgirtina dijî Kurdan dê kêm bike. Lê di vî alî de paşketinek çêbû. Lê dîsan jî Kurd xwedî li dahatiyê xwe derketin. Li çarenivîsa xwe derketin. Dinyayê ev dît. Kurd 5 milyon zêdetirin. Gava mafên xwe daxwaz bikin, hê bi navê tîrorê tên tarîf kirin. Dibêjin em ê tîrorê rakin. Di dinyayê de bi vî şiklî tên bîranîn. Ji bo vê jî pêwîst e Kurd çarenivîsa xwe bi kar bînin. Ev mafê Kurdan e. Ji bo vê jî pêtiviye ku hewildanek pêşketî nîşan bidin. Mêvanê me nivîskar, sosyolog Dr. İsmail Beşikçi bû. Me li ser siyaseta Kurd û bi taybetî jî salvegera referanduma serxwebûnê qise kir. Her bimînin xêr û xeşiyê da.